دم سالا که دا لسنور پارێزگە هاتهووکێ ئەvە 4 جاران وەسا چێت بیتن گۆپڕێکا سایتێکی یان سیستەمێکی پارە ji خەلکی تێنە وەرگرتن bi navê karê bazirganiyê û piştî mawayekî ew sayt yan ew sîsteme dihête dayê xistin ew parê xelkî kiriye têda hemî xusare dibî. سایتێکی ئۆنلاین bi navê Zêt Media berî 6 heyvan lê bazarê dihûkê belav bûye. Hindek kesan pare kirîne navda, mifayekê bazirganî jê kirîne. Paşî bûye torreka berfireh. Hindek kes bi guşmên mezin beşdar bûyne. Ji nişkekê ve xizmetguzariyên wî hatîne rawestandin. Ev kese êk ji beşdar bûyane ku direng pêhesiyaye. Bê guşmekê pareyê beşdarî kiriye û sê kesên dî jî bi rêka wî çûyne navda. Ew bêomêd bûye jê vegerandina parê xwe. Vî sîstemeyê da êkê heşt. Rêka hinde hevala vazê çûmed vî sîstemeyê da. Gorî guznava gote me qazanceka zor a kirî min jî belkî gote temayî kir. Min jî vî sîsteme pîncî wereq min danane vî sîstemeyê da. Mavê vê middeyeka min dana be 17-18 rojeke. Teqrîben 17 wereq bû min zefrîne ve. û yê dîke jî nehato av sîstemeyê hatiye ragirtin. û tu bitebêjim hebe min ez hindê umîd nîme ka careke dîke ez bişim parê xwe dîke jî sehebke. û ev pare jî bû min pîncî wereq zor nexweş e min ê dana ser vî sîstemê. Yanî balgiraniyeka zor a mezin e bû min a çêbî ku ev تعبeka zêde heta min pare kom kir û min kire vî sîstemeyê da ew jî ev sîsteme carê hatiye ragirtin. 65,000 beşdarbûyên saytê Zêt Media li cîhanê hebûn. 4,165 wan li Herêma Kurdistanê bûn. Ev xir xid'a kirdine, nexşeyê hem yek nexşe ye. Saytê wan li ser binyatê baznan hatibû durist kirin. Dîv daya dîtê tin ji vêrê. Eger tu hesab kê ev e 1, 2, 3 yê çarê ev e ye. Ku her kesê bişêt zortirîn xelkî beşdar ket, dê zortirîn mifa gihîtê. Heta ku beşdarî zêde bûyn, êdî xizmetguzarî hatine rastandin. بۆ تا 180 دلار تازەکردنەوە ئەگەر تو 5 دفتەرەش داخل بووایە بۆ تا 114 وەرەقە و 25 دلار فایدەوە بوون. دیو تەخمینامێکی دیک و 4165 کەسێک هەرێکی 3000 دلار کە بنتو هەبوو یەجی حتا 5000 دلارش گرنتەوە 5000 دلارش گرنتەوە تو دفتەرش گرنتەوە بنە 12 میلیون و 495,000 دلارش کوردستانی دەرکەتن. حساب قفل بووە یان هێشتا؟ بله چه حساب بونینه و ما بس با پروگرام گاده درست کردن و حساب نینه ما بس خدعه کردن اكو شيت الباري ويش و حساب ده صعب کردن نه حساب نگیری دای بانک قبل کس دیگه بخوش نگو پاره بزبرتا مستحیل تا پاره بزبرتا لدیو گوتنا گوتبهجه پلیسین پارێزگەها دهۆکێ چه سکالا لسروی کیسی نهاتینه تومار کرن جبر کو کار برێکا ئۆنلاین هاتیه کرن ئەیوب نسری ڕۆداو دهۆک